Careke din dema xweş be bînerên hêja bûyer û geşedanên ku li seranserê cîhanê rû dane em ê hewl bidin ku di 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Di hilbijartina Serokatiya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê de êdî encam ber bi zelalbûnê ve diçe her çiqasî namzetê Partiya Demokratîk Joe Biden li pêş xuya ye lê hîna serkeftineke misoger nehatiye ragihandin. Biden got ew di riya qezençkirina 300 deregeyan de dimeşe li çar eyaletên ku serekeyê ku wê qedera hilbijartin û Serkeftinê jî diyar bike hîna jimartina dengan dewam dike lê ji niha de Donald Trump xwe ji bo wê yekê amade kiriye ku wê vê dozê derbazî dadgehê bike ango serokê ku divê di hilbijartin û bi dengan de ji sindoqê derketiban wisa diyar e ku wê di dadgehê de diyar bibe. Meraq, bendewarî, tirs û fikar. Piştî dengdana di hilbijartina Serokatiya Dewletên Yekbûyîn Amerîka de ev hemû derketine. Di çûyîna 59 ya welatiyên Amerîkî ya hilbijartina serokê xwe de nearamî serwer e. Kolan vedigerin qada şer û namzetê Partiya Komarparêz Trump jî bi gotinên xwe şerê navxweyî sor dike. Lê tevî vê yekê jî hîna li çar eyaletên ku wê qedera serkeftina hilbijartinê diyar bike bê dawî nebûye. Çar eyaletên ku herî zêde dikare qedera hilbijartinê biguherîne û hîna hilbijartin lê didomin ev in, Pennsylvania, Bakurê Carolina, Georgia û Nevada. Jimartina dengan ya li van eyaletan hîna didome. Li van çar eyaletên ku dengên namzetan pir nêzî hev in, tenê li Bakurê Carolina Trump li pêş maye. Lê Biden jî bi qezenckirina Michigan û Wisconsin pir nêzîkî Koşka Spî bûye. Ji ber vê yekê Servîsa Îstixbarata Amerîka li nêzî mala Joe Biden tevdîrên parastinê zêde kiriye. Namzetê Partiya Demokratîk Joe Biden careke din derkete pêşiya çapemeniyê û got, ew di riya qezenckirina 300 delegeyan de dimeşin. Biden diyar kir ku di dîroka Dewletên Yekbûyên Amerîka bi qezenckirina 74 milyon dengî bûye namzetê herî zêde deng qezenckirî. Her wiha piştî 24 saetan li Arizona û 28 salan jî Georgia ji aliyê Demokratan ve tê qezençkirin. Li Bakurê Carolina û Alaska Trump û li Pennsylvania, Nevada, Arizona û Georgia Biden li pêş e. Lê ya qedera hilbijartinê diyar bike eyaletên Pennsylvania, Bakurê Carolina, Georgia, Arizona, Nevada û Alaska xwedî 71 delege ne. Li van eyaletan hîna jimartina dengan didome. Berê bînerên hêja bi taybetî piştî ku tevî ev çar rojin hilbijartina li Dewletên Yekbûyên Amerîkayê gel çû ser sindoqan û dengê xwe bikar aniye jî lê heta niha encameke diyarker ya di hilbijartinê de derneketiye pêş. Bi taybetî gelek bajarên ku di sala 2016 de namzetê Komarparêz Donald Trump bi awayeke serkeftineke mezin lê standibû û li hemberî Partiyên Demokratîk qezenç kiribûn lê di vê hilbijartinê de yek bi yek ji destê wê derketin. Gel ku em hevrûkirinek di navbera 2016 û 2020 de çêbikin ku bi taybetî bajarên herî krîtîk û herî girîng ji bo Partiya Komarparêz ku ji destê wan derketiye jî êdî diyar dibe. Bi taybetî di grafîka ku niha li ser ekranan hûn jî dibînin di hilbijartinên sala 2016 de bû ku namzeta wê demê ya Partiya. Demokrat Hillary Clinton bû ku di encama hilbijartina 2016 an de Hillary Clinton karîbû 232 delegeyan bistîne lê di aliyê dengan de ji Donald Trump gelek zêdetir ango bi qasî sê milyonan deng standibû lê li hemberî vê yekê bi taybetî li gelek eyaletên ku niha êdî Donald Trump tê de zehmetiyan dibîne serkeftinek gihabû komarparêzan û Donald Trump bi girtina 306 delegeyan karîbû serkeftineke mezin ya di hilbijartinê de pêk bîne û heta ku bibe yek ji kesên kêfxweş yên ku di hilbijartinê de niha bi dest xistiye. Ger ku tabloya bi taybetiya sala 2020 ango di hilbijartina sê mijdara ku li Dewletên Yekbûyên Amerîkayê em bînin pêşiya sala 2016 eyaletên ku wê demê Donald Trump bi awayeke serkeftî lê ragihandî û gelek li wir delege bi qezenc kiribû jî êdî yek bi yek ji destê wan derdikeve. Bi taybetî yek ji van eyaletene ku eyaletên herî zêde yên niha Donald Trump di aliyê wan de zehmetiyan dibîne Arizona ye ku Arizona di sala 2016 de ji aliyê Komarparêzan ango ji aliyê careke din Donald Trump ve ji demokratan hatibû standin. Li aliyekê din li gelek eyaletên din yên ku bi taybetî mîna Wisconsin wê demê ku di sala 2016 de Donald Trump karîbû 11 li wir 11 dereceyan bi qezenc bike lê di hilbijartina vê carê de Joe Biden karî bi propagandaya ku dide meşandin van eyaletane ji Donald Trump qezenc bike û heta ne tenê em bijîn her du eyaletên ku derketine pêş li gelek eyaletên weke mîna bi taybetî Pennsylvania heye û li aliyeke din Bakurê Carolina heye û her wiha jî li Georgia ya ku bi qasî zêdetirî 20 salan e ku her tim komarparêzan dê ev hilbijartin qezenc dikirin lê di vê hilbijartina dawiyê de êdî demokratan careke din kariye vê hilbijartinê bi dest bixe û hîna jî hilbijartin bi taybetî dengdayînên ku li wan eyaletan li eyaletên Pennsylvania, Bakurê Carolina û her wiha Nevada û Georgia dewam dike lê her çi qasî bi awayeke kin jî be heta niha Joe Biden namzetê Komarparî Demokratan kariye di van herêmane serkeftineke mezin bi dest bixe. Lê di hilbijartina heyî de careke din me got hîna li van eyaletên ku heyîn bi taybetî li Pennsylvania û her wiha li Bakurê Carolina, li Alaskaya û li Georgia dengdan têne jimartin her çi qasî heta niha jî li Arizona Joe Biden weke serkeftî tê ragandin lê encameke diyarker ji vê herêmê derneketiye û deng hîna tên hilbijartin lê ferqa ku derdikeve pêş wisa dide xuyakirin ku namzetê demokratan Joe Biden li vir serkeftineke êdî misoger kiriye ji xwe ji ber vê yekê jî heta niha gelek dezgehên çapemenî yên Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ew bajar jî li ser Joe Biden dipejirînin û bi vê awayê jî namzetiyê ku namzetê Partiyên Demokratîk Joe Biden heta niha kariye ku 264 delegeyan qezenc bike û li hemberî vê yekê jî Donald Trump namzetê komarparêzan kariye 214 delegeyan qezenc bike li eyaletên ku bi taybetî Pennsylvania ku Pennsylvania Bakurê Carolina, Georgia, Nevada û Alaska hîna dengdan dewam dikin, dengdanên ku li vir dewam dikin her çi qasî destpêkê Partiya Komarparêz Donald Trump li pêş bû lê her ku êdî ber bi dawiyê ve diçe namzetê Demokratan Joe Biden li vir jî pêş dikeve û hêdî hêdî yek bi yek li van eyaletan jî ji destê Donald Trump derdixe û herî dawî tenê herêmên ku dibin ango eyaletên ku dibin bi awayekê li pêş yên komarparêzan dibin destê Donald Trump de mayî û heta niha jî navbereke kin di nava wan de heyî yek Bakurê Carolina ku xwediyê 15 delegeyan û her wiha Alaska ku ew jî xwediyê sê delegeyan e Donald Trump li pêş e li aliyê Pennsylvania her wiha Georgia li Arizona û her wiha li Nevada jî êdî namzetê Partiya Demokrat Joe Biden li pêş e û wisa dide xuyakirin ku êdî hilbijartina li Dewletên Yekbûyên Amerîkayê bi diyarbûna Serokê nû ango bi diyarbûna Joe Biden namzetê Partiya Demokratîk re êdî hilbijartin ber bi dawiyê ve çûye. Berê bînerên hêja herin bi hilbijartina li Dewletên Yekbûyên Amerîkayê dewam bikin. Li Dewletên Yekbûyên Amerîkayê bi taybetî welatiyan erka xwe pêk anîn û çûn dengê xwe ji bo serokê xwe yê nû dan lê heta niha ne encameke diyarker û ne jî rewş aram bûye. Her roja ku derbas dibe aloziya li nava Amerîkayê zêdetir dibe û heta gihaya asta nîqaşên êdî gelo dibe ku di nava Amerîka de şereke navxweyî rû bide. Trump bi ragihandina serkeftina xwe û tawanbarkirina rikberê xwe Biden di hilbijartinê de rewşa li nava Amerîkayê hîna aloztir dike. Li Amerîkayê hilbijartina herî bi aloz di vê demê de pêk tê. Ev çar roj in bi milyonan welatiyên Amerîkayê çûn ser sindoqan û ji bo serokê xwe yê nû deng dan. Lê ev hilbijartin rê li ber aloziyeke mezin vekiriye. Namzetê Partiya Komarparêz Donald Trump rikberê xwe Joe Biden bi fêlbaziyê bi nav dike. Trump di daxuyaniya xwe ya li Koşka Spî de ragihand ku demokrat dixwazin dengan bidizin. Û careke din bêbaweriya xwe ya ji bo dengên bi riya nameyan hatine dayîn jî ev tişt anî zimên. Dengên bi riya nameyê hatine dayîn çiqas yekalî ye? Pir ecêb e. Ev daxuyaniyên Trump li welat seqaya şer daye avakirin. Li New Yorkê ku Demokratan qezenc kiriye, careke din alîgirên Trump li kolanan bûn. Di xwepêşandanan de gelek kes hatin binçavkirin. Li Michigan jî alîgirên Trump li qadan bûn. Li Pensilvanya ku dema dengên bi riya posteyan hatine bikaranîn dihatin jimartin, alîgirên Trump xwepêşandanek li dar xist. Dema Trump daxuyaniya zindî li ser hilbijartinê dide, Gelek televîzyonên Amerîkayê weşana xwe girt û axaftinên wî qut kirin. Televîzyona destpêkê MCNBC ku gotinên Trump zindî neda, gotina Trump jî bi têgînên şaş bi nav kir. Pêşkêşvanê CNNê ku weşana Trump qut kirî jî bi gotina Çiqas şeveke xemgîn e helwesta xwe nîşan da. Her wiha New York Post jî gotinên Trump bi bêbingehî bi nav kir. Namzetê Demokratan Joe Biden careke din banga hestiyariyê li alîgirên xwe kir û got aram bin. Biden ku li Delaware axivî ev tişt anî zimên. Qet gumana min û Senator Kamala Harris a ragihandina serkeftina me nîne û wê jimartina dengan biqede û encamên wê jî mê hîn bibin. Belê bînerên hêja rêveberiya Donald Trump hîna hilbijartin bi dawî nebûyê ji hev dikeve nûnerê taybet yê Sûriyeyê yê Amerîkayê James Jeffrey ragihand ku ji peywira xwe îstifa kiriye. Nûnerê taybet yê Dewletên Yekbûyî Amerîkayê ji bo Sûriyeyê James Jeffrey ragihand ku ji peywira xwe veqetiyaye. Jeffrey careke din dubare kir ku kîjan namzed bi ser bikeve jî dê dîplomatiya Amerîka ya Sûriyeyê neguhere. Tê payîn ku alîkarî Jeffrey Joel Rayborn peywira wî dewr bigire. Beriya Jeffrey Brett McGurk dikir û dûrî polîtîkayên AKP'ê yên Sûriyeyê bû. Piştî ku Jeffrey hate ser vê peywirê, berovajiyê McGurk polîtîkayên nêzî yên AKP'ê li Sûriyeyê da meşandin. Polîsên Alman bi gumana ku têkiliya wan bi êrîşkar û terorê ya kuştina çar kesan ya li Viyanayê re heye bi ser mal û cihên kariyên çar kesan de girtin. Polîsan hemwextî li bajarê Asneborg, Kassel, Hamburg û bajarê Pînburgê operasyon pêk anîn. Polîsan ragihandin ku li van bajaran li mal û cihên kar yên çar kesên bi guman lêgerîn pêk hatiye. Hate gotin, ger têkiliya van kesan bi êrişkar re nebe jî lê ji ber têkiliya wê ya bi êrişkar û komkirina agahiyan ev operasyon pêk hatiye. Di vê navberê de ti kes nehate binçavkirin. Ev operasyon li ser daxwaza daraza Awusturyayê pêk hat. Polîsên Swîsreyê roja Duşemê têkildarî êrişê du kes binçav kiribû. Her wiha li Awusturyayê jî bi gumana têkiliya bi êrişkar re 15 kes hatibûn binçavkirin. Di êrişa terorî ya duyê mijdariya li Viyanayê de çar kesan jiyana xwe ji dest dabû. Êrişkar jî çeteyekî DAIŞ'î bû ji aliyê polîsan ve hatibû kuştin. Metirsiya çeteyên DAIŞ'ê û gurên boz yên Erdogan Ewropa xistiye nava tevgerê piştî Fransa, Almanya jî ji bo qedexekirina tevgera gurên boz yên Erdogan ketiye nava lêgerînê. Partiya Keskan tevgera gurên boz bi destê Erdogan yê dirêj bi nav kir û daxwaza girtina wî kir. Her wiha li nava Fransê jî tevgera ewlekariyê zêde bûye û jimara polîsan bi du qat hatiye zêdekirin. Metirsiya terorê careke din Ewropa xist alarmê. Li aliyekî metirsiya DAIŞ'ê, aliyê din jî tevgera gurên boz a Serokê AKP'ê Erdogan e. Piştî Fransa, Elmanya jî kete nav tevgerê. Partiya Keskan a Elman daxwaza rêbazekî mîna ya Fransayê ji hikûmetê kir. Komek ji endamên partiyê ji bo razîkirina parlamenter û hemû partiyan dest bi xebatan kiriye. Di nava van parlamenteran de hevserokê berê yê Partiya Keskan Cem Ozdemîr jî heye. Cem Ozdemîr di axaftina xwe ya li gel dezgeheke ragihandina welat de tevgera bi navê Gurên Boz bi destê dirêj yê Erdogan bi nav kir û got, Ev tevger destê dirêj yê Erdogan ku di nava Ewropayê de ye. Vê tevgerê gelek caran gotinên nejadperestî kirine û ketiye nava tevgerê. Her wiha rêveber û endamên wan jî gelek caran tevlî êrîşên tundiyê bûne. Fransa ji ber tevgera wê ya terorîst gurên boz li welat bi biryarnameyeke serokkomar qedexe kir. Di biryarnameyê de hatibû gotin, Tevgera gurên boz a Erdogan li dijî gelê Kurd û Ermen gelek caran êrîşên tundrew pêk anîne. Herî dawî vê komê ser bîrdariyeke qirkirina Ermenan navê tevgera xwe û kurdenavê Erdogan nivîsandibûn. Her çiqasî Wezareta Derve ya Tirkiyê ev yek şermezar kir jî lê Fransa di pêkanîna biryarên xwe de kire rik. Usturiya jî di yekê Adarê de sembolên DAIŞ'ê, Gurên Boz, El Qaîde, Ixwan Muslimîn, Hemas û Hizbullah jî di nav de bi giştî 13 sembol qedexe kiribû. Li dijî terorê di navbera Fransa û Spanyayê de jî xebatek hevpar li ser sînor tê meşandin. Ev xebat piştî serdana Serokê Fransa Emmanuel Macron a bo Spanyayê pêk hat. Her wiha li nava welat jî jimara polîsan du qat hatiye zêdekirin. Fransa ji bo vegerandina Îslamiyên tundraw ji welatên wan re ketiye nava tevgerê. Wezîrê Hindirîn yê Fransayê Gerald Darmanin ji bo vegerandina kesên tundraw yên Îslamî dest bi danûstandinan kir. Danûstandina destpêkê jî li welatê Bakurê Afrîka Tunisê pêk anî. Wezîrê Hindirîn yê Fransî bi hempişeyê xwe yê Tunisî Tofîq Şerîf Eledîn ve civiya. Aliyan piştî civîna girtî ji çapemeniyê re derketin pêşberî rojnamevanan û axivîn. Tofîq Şerefeddîn jî diyar kir ku teroran ne tişteke ku tenê welateke bi kar e li dijî wê şer bike û xebateke giştî pêwîst dike. Darmiyan jî ji ber hevkariya Tunisê kêfxweşiya xwe anî ziman, tê payîn ku piştî Tunisê wezîrê Fransî serdana Cezayirê bike. Hefteya derbasbûyî di êrişa li Nice ya Franseyê ku êrişkareke Tunisî pêk anîbû de sê kesan jiyana xwe ji dest dabû. 70% kesên ku ber bi tundiyê ve diçin ji çar welatan in. Ji 231 kesî heftê Tunisî, Cezayirî, Fas û Rûsî ne. Ji ber vê yekê wezîrê Fransî dixwaze serdana li Rûsyayê jî pêk bîne. Piştî pêkanîna danûstandinên asayî yên di navbera Îmarat û Îsraîlê de wê Îmarat ji Dewletên Yekbûyên Amerîkayê 18 dronên nûjen bikire. Wezareta Derve ya Amerîkayê ji Kongreyê re ragihand ku ew plan dikin bi bihayê 2.9 milyar dolar dronên nûjen bifiroşe Îmaratê. Daxuyaniyeke heman hefteya derbasbûyî jî ji bo balefirên F-35 hatibûn dayîn. Îmaretê dema daxwaza kirîna balefirên F-35 kir, Îsraîlê li dijî vê yekê bertek nîşan dabû. Li gorî nûçeya ajansa Reutersê, rêveberiya Trump peymana çekan ya bi 34 welatên di dema şerê sar de wê binirxîne û ji bo firotina wê jî wê destpêkê dronan bêxe bazarê. Sê mijdarê jî ji bo kongreyê hatibû ragihandin ku çar dronên MQ neh B ya Sea Guardian yên biçek û ji bo bikaranîna çekan amade ye ku bifiroşin Tayvanê pêşkêş kiribû. Bihayê van jî 600 milyon dolar bû. Balefirên bêmirov MQ neh B bi qasî 15 fîtan bilind difire û dikare bi qasî 40 saetan li hewayê bimîne. Di dema operasyonan de jî dikare cebilxane û çekan jî rake. Bahoza Eta ya li naverasta Amerîkayê xistî dawî li jiyana 170 kesî anî, welatê herî zêde ziyan ji vê yekê jî dîtî Guatemala ye. Bagera Etayê li şeş welatên Amerîkaya naverast dan. Serokkomarê Guatalamayê Alejandro Guillermo jî got ji ber bagerê li gundên xwecihî yên Guatalamayê ya Bakur erd şemitiye û derdora 150 kesî miriye. Gundê Kuêja yê li bakurê Guatemala heman hema di bin erdê de maye. Bagera Etayê li Panamayê pênc, li Hondurasê heşt, li Kosta Rîkayê du, li Nîkaraguayê du, li Salvadorê jî bû sedema mirina kesekî. Li şeş welatan jî ziyaneke madî ya mezin çêbû. Navenda Çavdêrî ya Bagerê ya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê hişyarî da û got, Baran ji ber bagera Etayê heta Duşemê li hin herêman wê babeletê bîne bibe sedema ku çem rabin û erd bişemite. Bagera Etayê li welatên ku lê dayê bandorê li sedhezaran kesî dike. Birê bînerên hêja bûyer û geşedanên ku herî zêde di nava li seranserê cîhanê ku di nava 20 deqan de me karî bi we re parve bikin bi vî awayî bûn heta careke din em bên pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.